Cejna Remezanê sala îsal tê pêşwazîkirin li cem hemwelatiyên Kobanê, lê ne bi dilekî germ û kêfxweşî wek salên berê, ew jî tê sedema ku bûyerên li Kobanê qewimî û rewşa ku bajar tê re derbas dibe. Îsal tu mezahirê îhtîfalî bi Kobanê bi îdê tune bûn. Yek jê sebeb ku ew meczeran hundir Kobanê de çêbûyî gelek xelkê hate êşandin ji bo wê meselê îhtîfalê îdê tune bû. Heta bazirganî jî di hundir ewê de tune bû yanî di hundir Kobanê de tune bû. Nuqta dudiyan jî ew kesê hane ku koçber bûyî xelk koçber bû gelek tu kesek di welê de nemayê yanî wî şeklî ku heta mezahirê îhtîfalî hebin. Bajarê Kobanê 80 ji sedî rastî xerabî wêraniyê hatiye. Di encama şerê ku li Kobanê qewimî di navbera hêzên Kurdî û çekdarên DAIŞê de. Ew bû sedema ku ta ana beşeke mezin ji welatiyên Kobanê penaberin li derva. Ji ber vê yekê bazirgan nikarin rola xwe bilîzin û gazinên xwe tînin ziman. Îsal tu dinêrî sûqa şekil am kêm e, ne nû li sal çînê. Sal çînê bi rengekî xweş bû, kêf bû, şayî bû. Piştî ve ehda sala tu dinêrî em dinêrî yanî sûq ro ro kêm dibe ya. Vê talê îsa dîsa xweş bû ew bû vê mezerê me talê dîsa yani em dinêr hereke kêm dibe û hinekî bîda biha ye. Yani wedeyî millet semeh nake ku no vî bîdayî bikire ji ber herî Tirkiye û cem me navê yek. Berê bîda ji Sûriyê dihat bîdayê erzan bû. Berxwedanî û pêşketina hêzên YPGê li dijî çekdarên DAIŞê. Ew tê wateya ku Kobanî dibe armanca wan û bi taybet di cejnan de. Di heman mijarê de hêzên asayîşa Kobanî hemû kolan û deverên bajêr kontrol dikin ta ku ew bûyerê li Kobanê diqewimin careke din dubare nebin û aramiyekê pêk bînin. Îro em derketin parastina çarçî ji ber millet kesê xerîb nêmedane bes tenê em nüfusa wan kontrol dikin. Em dibînin heta sibê em ê zanibin kesê xerîb her kesê xerîb nüfusa wan kontrol dikin kî ye ji ku de hatiye ereban kontrol dikin teftîş dikin. Li ber em karê xwe karê xwe yê cuda dikin. Ti mesele tune ti pirsgirêk tune ye. Li tenê em ihtiyatê xwe distînin ji ber ku tiştek çê nebe. Cudabûn di cejna Remezanê îsal de heye wek çûn û hatina di navbera welatiyan ne li gor salên berê ye û dîmenên lîstok û şêyên zarokan li kolana ne diyar in û hêviya welatiyan ew e ku xelkên Kobanê yê bûyî penaber li derva vegerin bajarê xwe ta ku ciyana xwe bi hev re wek berê derbas kin. Bara Miskonartî, Kobanê.